Dem baş we re em ê îro derseke ya sporê bidin ya ji bo hemû ecza yan jî hemû parçeyên ên laşê mirov ên cihê ku lê edalet hene xurtkirina wan ya ya milan ya sîng ya zik ya stû û ya nigan em ê vaye bidin em ê hemû hereketê ecza yê cisim em ê bidin. Wek min min got spor ji hemî tiştî baştir e, ji bîr nekin heger ku hûn dixwazin bedena we xweşik bibe, laşê we bişitê û nazik bibe û û xweşik bibe û hûn tim şidyayî bin, sporê ji bîr nekin. Spor parçak ji jiyanê ye. Ji bo ku em milê xwe û nigê xwe û sînga xwe xort bikin dibe em vê sporê bikin. Eva ez ji we re hemû hemû eczayê wê daxim kurd wan dikarin her roj her roj dubare bikin. Eva heta mehekê binêrin ka çiqasa fayda xwe li we dibe. Ji bîr nekin Ştirak bikin, zirl ceres din û like bikin û eger baş bû we re pêşketin çêbû ji me re binda telîqan komintara binivsînin ji bîr nekin. Em ê niha dest pê bikine. Ya yekemîn em ê dest pê bikin. Bi vî rengî ez dixwazim bêdeng ji bo her kes ji me fehm bike. Ya xortkirina mila. Ew qediyan ya din xwe ku nizanin bi vî rengî em ê xwe dirêj kin. Sîngê me li jor û nigê me vê rengî. Her wiha ya ji bo xurtkirina ziran milan Bi vî rengî ya xurtkirina zik bedenê şinandina wê em ê bi vî rengî Vî rengî ev jî Hediya ya xurtkirina mil vir vî rengî. Ay ji bo stin. Xortkirina nîga. Her wiha em hîno qediyan. Ev dersa ji bo hemû eczayê cisim bû. Ava pir mufîd e. Ji bîr nekin. Her rojê eger ku hûn dikarin her rojê bikin, heger hûn nikarin di nav di roja rojekê de vê bikin wê cismê we û eczayê ê cisim ê ku edaleta wê xort bibe. Lê eger ku eciband ji bîr nekin, komîntara binivîsînin, îştîrak bikin û zerr li ecedestin û xatirê we bay bay.